سلام هەواڵنام هووم خێر هاتن ئەم بەوانەیەکە نەپین و دیسا بەهێڤڕانم هەواڵنا ئەمێ دەوێ وانەیەدا لەسەر ڕاوەیە دەوێتیە بسەکنن ڕاوەیە دەوێتی هەواڵنۆ بلێکێرە ڤیانێ بە ئامرازên وەکی هەوجێ گێرەک پێویست û xwestinê çê dibin. Piştî ku me mînakên viyanê dan hevala me pê lêkêra viyanê çend raweyan de em ê bikarbînin, çend deman diheb deman de em ê bikarbînin. Pişe em ê li ser hewce, gêrek, pêwîst û xwestinê jî bisekinin ji ber ku ev her çar amraz jî, ev her çar navdêr jî erka divêtiyê tînin cih. Hevala em raweya divêtiyê em çima bikartînin dema ku em bibêjin hewcedariya me bi tiştekî hebe, em bibêjin tiştek ji me re lazim be, tiştek em bibêjin ji me re pêwîst be, em vê raweyê bikartînin. Bêyê vê raweyê em nikarin em bibêjin tiştekî xwesteka xwe bînin ziman. Em bi vê raweyê em dibêjin hewcedariya min bi vî tiştî heye. Mesela em bibêjin zarokek jêra tiştek lazim bibe, hewce bike, em bi vê rawê tînin ziman. Yan jî em bibêjin hewcedariya me, ihtiyaciya me bi tiştekî heye, em bi vê rawê tînin ziman. Heval em ê vê rawê bi vê rawê em ê pirsan jî bikin. Yani em bibêjin ne tenê wekî xwastin em ê tişta bixwazin. Mesela bi lêkêra viyanê em vê rawê çê dikin û bi van amrazên alîkar jî em bi van jî rawê çê dikin. Lê em bi van ça pirsan dikin mesela. Em ê li ser vê jî bisekirin. Lê pêşiya pêşîn divê em bi lêkêra viyanê ev rawe ça çê dibe em lê binêrin. Heval raweya divêtî bi alîkariya lêkêra viyanê çê dibe. Em lêkêra viyanê dema niha da geva ku em bikartînin dibe divê. Dema niha da di raweya fermanî da bi vî awayê em bikartînin. Em tînin pêşiya kirdeyê binêrin hevalno. Ji bo dema niha mînak mesela divê ez razêm, divê tu werzîşê bikî, divê ew şekir nexwe, divê em hînê zimanê xwe bibin, divê hûn pirtûkan bixwînin, divê ew pîşeyên baş bi dest bixin. Pîşe çi ye hevalin? Pîşe yanî meslek. Bi destxistin jî mirov gava ku tiştekî bi dest dixe ji wê re dibêjin bi destxistin. Hevala heke bala welê be binêrin divê hatiye pêşiya kirdeyê. Li vê derê kirde kêjanin ez tu ew em hûn ew. Em navdêrekî bixin şûna kirdeyê tiştek nayê guhertin. Mesela divê Dilşa razê. Divê em bibêjin solîn werzîşê bike. Divê ew şekir nexwe. Bi vî awayî hevala me dema niha da bikar anî me lêkêra viyan bi vî awayî bikar anî dema ku em dema niha da bikartînin jî dema ku em dema niha da bikartînin dikeve vê formê dibe divê hevalno. Hevalno me ev bawayekî erinî bikar anîn. Lê em neyînî bikin em ê çi bibêjin? Neyîniya vê raweyê jî heye. Em çi dikin? Me got divê ez razêm, divê em ranezên. Ranezên hevalno. Em ê neyê bixin ranezên bixin şu navbera vê bibêjin divê ez ranezim. Divê tu werzîşê bikî, em neyînî bikin divê tu werzîşê nekî. Em çi dikin hevalno? Em biyê davêjin biya fermanî qertefa raweya fermanî me hê li ser raweya fermanî me ders çê nekiriye hevalno em ê demê pêş de li ser vê raweyê dersekî çêkin vîdyoyekî em ê çêkin. Em biyê davêjin divê tu werzîşê nekî. Gava ku em neyînî bikarbînin me bi avêt me nexiste şûna wê. Divê ew şekir nexwe. Ji xwe ev neyînî ye hevalno. Bixwe nexwe. Erinî biya me bigote divê ew şekir bixwe. Biyê bihata vê derê lê me neyînî kiriye ji xwe rewşa neyîniyê de ye. Divê em hînê zimanê xwe bibin. Em neyînî bikin em ê bibêjin divê em hînê zimanê xwe nebin. Lê gotineke bi vî awayî tune elbet divê em hînê zimanê xwe bibin. Divê hûn pirtûkan bixwînin. Em neyînî bikin em ê biyê jê bavêjin neyê dayînin vê derê. Em ê bibêjin divê hûn pirtûkan nexwînin. Divê ew pîşeyên baş bi dest bixin. Binêrin hevalno em biyê jê davêjin neyê dixin şûna wê em çi dibêjin?
دوی او پیشین باش به دست نخن ام بیجه دا بجن نه دخن شناوی وی آوی نینی دکن اولا ام لیکیرا ویانه راوی که دن دا جیم ببینن بشرا امی درباسی امراضین هوجه گرک پیویست و خواستن اموان زیادتر براستی دشونا دوی دا بکارتینن شونا لیکیرا ویانه دا بکارتینن اولا ام نها ددما بوریا بردستا ام چاوه لیکیری بکارتینن ام نها لوی بنیرن بله هوالو ما چکر ملوی داره دم و راوه ما گوهرند هوالو ما فرما دویتی لیکیر ویانه جی گوهرند نه لیکیر ملوی داره هوالو دو فرما دما بوریا بردست هست دو فرما دما بوریا بردست هوالو لگوری توریک قصی کتی گوتن لیکیر ویانه ده همو دم و روان دتی بکارانین لی براستی مرو بگلم پری بالا خود ده ده همو دمان دا مرو بکار ناینه تنه چند هب دم هنه به تایبتیش دم نها دا گوادن ملین هری لی نها دم بوریا پک نهاتیه و لوی داره لیکر ده فرما دم بوریا بردسته لیکر بنگهینجی ده فرما راوی بلانی دایه با نمونه هوالا مثلا دویا اسپیرا بچوما دویا ده آگاهی بدا وی دویا سولین پرتوک با آنیا هند زنن سولین نافدیره ناوی جنایه ناوی کچکانه ناوی جنانه دویا روناس دری وکره دویا مجوان را بگوتا لوی دری روناس دیسا نافدیره هوانو ناوی میرانه ناوی زلامانه لوی دری هوانو بالا ولی به گوا کم ویژن دویا روناس دری وکره لوی دری گرتفا راوی فرمانی به ام بکار ناینن دلیکرین کو به پیشکران پیک هاتنه ده ام گرتفا راوی فرمانی بیه بکار ناینن هوانو لوی دری لیکر ام وکرنه پیک هاتیه ما قرطف راوی فرمانی بکار نانی ما چه گوت ما گوت دویا روناس دری وکره ام نبیجن دویا روناس دری و بکره یعنی ام بیه نخن ناف براوی ام وی آوی بکار تینن و دورا دویا مجوان را بگوتا لی خالمتنه ام خالج داینن هوانا ام نحال لی بنهرن که امراض دن ین کو راوی دویتی پک تینن هوجه گرک پیوست و خواستن اموان چا بکارتینن امین حال سروان مسکرن اولا اف لیکره ویان وکی من دست پیکی داشت گوت اف زیادتر لباشور تی بکار آنین نو درباسه نویسه بیه اف چند سالین داوین و نویسه داشت جیخ گرتیه و پرجی تی بکار آنین براستی لی بپرانی کرد گرمان چه والا وان ناوان بکارتینن وان پیوان بکارتینن وکی هوجه گرک پیوست او خواستنی بکارتینن اف دوی زیادتر زمان نویسکی دا تی بکارانین اف امراض اندن جی هوجه گرک پیوست او خواستن زمان دفکی دا تی بکارانین پیوست حوالو پیوست اف جواتای هوجه داده لی اف جو کرمانجیا جرین در باسی زمان کرمانجیا مبویه ام تکارنو سببیجن امن حاله بنهرن که اف ام وان چا بکارتینن و ام بوان چا پرسان دکن هوانا ارینی و نینیا ویجی امی نها سر بسکنن هوانا ام نها جی لبن ارین که امراضن راویا دویتیه ام چا بکارتینن جبلی لیکیرا ویانه جبلی دویتیه بنهرن هوانا جبو حوجه میناکم ببیجن جبو حوجه گاوا که ام نو هوا که دا بکارتینن ام چا دبیجن ام دبیجن حوجه از ورزشی بکم هوجه از ورزشی بکم ورزش چیه والا ورزش یعنی سپور ورزشی بکم مرفت کاره گلک جبا هوجه بده جبر که بلا دما مزیده نچه تنه من میناکک دا هونج دکارن میناکان لسر و هوجه بدن مثلا مرفت کاره ببجه هوجه از بچم کار هوجه از بچم دبستانه هوجه ام بجن دلشاب ام بيجي كاريكي بك هوجه ريشات البر مالي بسكنن نوسا مرفت كاره گلك منا كندنجي بده جبو گركي هوالا اف گره جيجيرات بيجن گره لي پراني وكي گرك دو بيجن مثلا گرك تو ميوه بخويم
Li vê derê wateya hewcedariyê dîsa da. Yani hewceye ku divê tu meyve bixwîn. Min hewceye divê ku min divê jî nav da bikaranî, hewce jî bikaranî, min pêwîst jêkêm bû. Bilê navela gerek tu meyve bixwî. Li vê derê dîsa wateya hewcedariyê dide. Hewcedarî. Pêwîst me got ev peyv ji başûrê hevano ji kurmanciya jêrîn derbasê kurmanciya jorîn biye, derbasê kurmanciya me biye. Pêwîst e em hînê zimanê xwe bibin. Pêwîst e yani hewceye em hînê zimanê xwe bibin. Dîsa lêkera xwestin hevano di rastiyê de ev lêkera viyanê hemwaten e. Lêbelê lêkera viyanê niha erkeke cuda heldeye ser milê xwe, lêkera xwestinê hinekî cuda tê bikaranîn. Bo nimûne xwestin dilşad dixwaze bimeşe. Yan jî em bibêjin rêşat dixwaze pirtûkê bixwîne. Hevala em vê neyînî bikin em ê çawa bibêjin, em niha neyînî bikin. Ereniya hewceye ez werzîşê bikim. Em ê çawa neyînî bikin, em ê bibêjin hewceye ez werzîşê nekim. Nekim em tînin berçe hevalna, em tînin dixin şûna qertefa daxwaziyê hevalna, em tînin dixin şûna qertefa daxwaziyê nekim, bikim, nekim. Yan jî em dikarin wiha bibêjin ne hewceye ez werzîşê bikim. Em bi qertefa neyîniyê em dikarin bînin serî, mesela li vê derê ne binivîsin ne hewceye ez werzîşê bikim. Awayekî din jî heye hevalna di qertefên me yên neyînî hene, yek nîn e, yek jî ne ye. Mirov dikare bibêje ne hewceye ez werzîşê bikim, hewceye ez werzîşê nekim, yan jî hewce nîn e ez werzîşê bikim. Hewce nîn e. Ve çaxê em ê vê yeyê bavêjin nîn binivîsin, nîn e, hewce nîn e ez werzîşê bikim. Ji ramarê ser gerekê, gerek tu meyve bixwîn. Em neyînî bikin, em ê bibêjin ne gereke tu meyve bixwî. Ne gereke tu meyve bixwî. Pêwîst hevalin ji bo pêwîstê, hevalin niha çend heb awayên neyînî hene. Min li jorê ji bo hewceyê got, îjar ji bo jêrê jî hûn dikarin bifikirin. Ji xwe hûn dizanin neyînî bikin, çawa neyînî bikin. Yani kurmac bi rastî Kurd dizanin, di axaftinê de dikarin van neyînî bikin. Lê em nivîskî, li awayên nivîskî em dinherin, em çawa dinivîsin. Min ji bo hewceyê got neyînî min hinekî dirêj kir, ez ji bo van zêde dirêj nakim. Pêwîst e em hînê zimanê xwe bibin. Em neyînî bikin, em ê çi bêjin? Em ê bêjin ne pêwîst e em hînê zimanê xwe bibin. Yan jî pêwîst nîn e em hînê zimanê xwe bibin. Ji bo xwestinê dilşa dixwaze bimeşe. Em vê neyînî bikin, dilşa naxwaze bimeşe. Ve çaxê dixwaze em ê nayê bînin bixin şûna qertefa dema niha, ev di qertefa dema niha ye, em vê davêjin dilşa naxwaze bimeşe. Hevana em niha van amrazan em îcar pirsan bikin, em çawa pirs dikin, em niha lê binêrin. Belê hevalna em îcar bi amrazên rawaya divêtiyê pirsan bikin. Em çawa pirsan dikin? Ji te re çi hewce ye? Mesela pirsa me bi vî awayê ji te re çi hewce ye? Ji min re çenteyek hewce ye. Em dikarin pirsê wiha jî bikin hevalna. Di formên vê hene. Hewcedariya te bi çi heye? Hewcedariya min bi çenteyekî heye. Em dikarin wisa jî pirs bikin. Mesela zimanê devkî de zêdetir dibêjin ji te re çi lazim e? Wisa dibêjin. Lê wekî pirs em bêjin awayê nivîskî bi vê awayê ji te re çi hewce ye? Ji min re çenteyek hewce ye. Yan jî em bibêjin hewcedariya te bi çi heye? Hewcedariya min bi çenteyekî heye. Ve çaxê em ê wisa bibêjin. Hevalna di Kurdî de pirs bi kirpandinê çê dibin. Di Tirkî de wekî mi, mî, mû wisa mirov pirsan dike, lê di Kurdî de em bi rêya kirpandinê. Li vê derê me amraza çi bikaranî? Amraza hewce bikaranî. Me bi daçekê ji te re çi hewce ye? Ji min re çenteyek hewce ye me pirs kir. Îcar ji wê re çi gerek e? Li vê derê jî em amraza gerekê bikartînin. Ji wê re çi gerek e? Ji wê re telefonek gerek e. Hinek dibêjin gere jî ji wê re çi gere ye? Ve çaxê me bin çi gere ye, çi gerek e na?
Lê piranî Kurd dibêjin gerek yani. Ji wan hin jî dibêjin gere. Me gerek bikaranî. Ji wê re telefonek gerek e. Ji me re çi pêwîst e? Me li vê derê amraza pêwîst bikaranî hevalna. Amraza pêwîst. Me çi got? Me got ji bilê lêkera viyanê divêtiyê hinek amrazên din hene ku ew jî rawaya divêtiyê pêk tînin. Em dikarin bi vê awayî jî bipirsin pêwîstiya me bi çi heye? Pêwîstiya me bi malekê heye. Pêwîstiya me bi çi heye? Pêwîstiya me bi malekê heye. Em dikarin bi du awayan bipirsin. Hevanan lêkera viyan lêkereke gerguhêz e. Em niha lê binêrin em bi cînavkên Taylandî ji bo divêtiyê em çawa pirsan dikin, em bi vê çawa pirsan dikin, em niha lê binêrin. Hevana em niha lê binêrin ka em çawa pirs dikin bi lêkera viyanê bi forma divê. Bi forma divê em çawa pirsan dikin bi cînavkên Taylandî. Pirs li vê derê me nivîsiye te çi divê? Min tabletek divê. Pirs bi vê awayî têkirin hevana. Hekel li gorî hişmendiya me, mesela bibêjin Kurdên Bakurbê bigotine ji te re çi divê? Min ji min re tabletek divê. Hevana dibe ku ev form jî heye. Bi rastî li ser vê awayî lêkolîneke berfirê nehatiye kirin. Ez bi çend hevalên başûra axivîm ew bi vê awayî bikartînin, alî bedînan bi vê awayî bikartînin. Ji ber ku Kurdên Bakur yên rojhilat û rojava lêkera viyanê bikar nayînin. Derheqê lêkera viyanê de jî agahiyên wisa berfirê destê me de tune me mixabin. Lê ez bi çend kesan re axivîm ew eynê bi vê awayî ji me re dibêjin. Te çi divê? Min tabletek divê. Evalo em vê lêkera viyanê dikarin bi cînavkên Taylandî re bikarbînin ji ber ku lêkera viyan lêkereke gerguhêz e. Wekî teorîk me got di hemû deman de mirov dikare bikarbîne. Lê hinekî forma xwe giherandiye bi vê awayî tê bikaranîn, wekî lêkerên din jî divê em zêde nefikirin. Tenê em ê lê binêrin li gorî amraza rawaya divêtiyê em ser bisekinin, em wisa bifikirin. Wî yan jî wê çi divê? Wî yan jî wê telefon divê. Yani ji wê yan jî ji wê re telefonek em bibêjin hewceye lazim e. Me çi divê? Me malek divê. Me malek divê. Yani ji me re çi hewceye dibêje? Ji me re malek hewceye divê. We çi divê? Yani ji we re çi lazim e? Me karek divê. Ji me re karek em bibêjin hewceye pêwîst e. Wan çi divê? Ji wan re çi lazim e? Wan ger divê. Yani ji wan re ger divê. Em aliyê başûr dibêjin geriyan hevana. Gava ku em diçin gerê em dibêjin em diçin gerê ew dibêje em diçin geriyanê. Ew gerînê lêkera gerînê bi temamî bikartînin û ditewînin em dibêje em diçin geriyanê. Lê em rayeka lêkera gerînê ya dema niha em bikartînin em dibêjin em diçin gerê. Yani wateya geşt û guzariyê de em diçin gerê. Em ji xwe re diçin gerê. Hevalo em hatin dawiya waneya xwe heke vê mijarê de pirsên wê hebin hûn dikarin bikin. Derbarê lêkera viyanê de agahiyên berfireh destê we de hebin hûn wekî tekst dikarin şîrove bikin hevalo. Ji we rica dikim hevalo. Mesela li gorî serê xwe vê lêkera viyanê nenirxînî. Yani nebêjin li gorî min ev û heye ev û heye. Yani dema ku em ziman bikartînin lêkera bikartînin hevalo li gorî min li gorî te tune ye. Civatek em bibêjin herêmek çawa bikartîne wê lêkerê em li gorî wê dimeşînin. Yani li gorî min ez jî dikarim li gorî xwe li vê derê em bibêjin evekî çêkim, formekî çêkim lê li gorî min çênabe. Li gorî ti kesî çênabe. Bi taybetî hevalên başûr vê viyanê çawa bikartînin ew dikarin şîrove bikin. Wekî tekst mînakan bidin. Ez ê gelekî kêfxweş bibim. Wekî din hevalan vê mijarê de pirsên wê hebin hûn dikarin bikin. Ji kerema xwe vîdeoyên min li derdora xwe parve bikin ji bo haya kesên din jî hebe. Heta waneyeke din bimînin di xêr û xweşî de dem baş.